Belê em ê bi Midyadê dewam bikin. Li Midyadê xwendekarên kîtêb xwendin, paşê bi kincan û makyajê xwe nola qehremanan wan kirin. Kerem bikin em biçin Mêrdînê karakterên romanan bibînin. Madame Bovary, Çewlika heywanan, Madonnaya bi mantoyê kurk an jî Madonnaya manto kurk lê. Qehremanên romanan li Midyadê vejîn. Ji bo xwendekar pirtûkan bixwînin, Lîseya Anadoluyê ya Keçikan a Azîz Onem programek çêkir. Wan pêşî romanên navdar xwendin. Dûvre kostûm çêkirin, bi makyajê jî xwe şibandin qehremanên pirtûkan. Em gelekî dimêzin in enê tiştekî xweş e em fêm dikin. Îsteka kitaba gelekî me re çêdibe sonra. Xwendekarên di dilqê karakterên romanan de li hewşa lîseyê kitêb dan nasîn. Îş kirin gelek spehî bû, zehf kêfa me jê re hat. Tiştê ku kirin jî sahneyê ku bilo zehf bilo xweş ji me re canandirmîş kirin. Mesela me kitabê ku em nizanîbûn jî me elimî. Çi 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 dibêjê, behsa çi dikê ji me re me elimî. Etkinlika ji bo kitaba çêkir gelek keyflî bû. Mamosteyan got bi saya vê çalakiyê pirtûkên navdar bêtir wê di bîra xwîneran de bimînin. Mustafa Yalınkatê Mereşî ev 40.